Dîk û Rovî. Çîrok, Celadet Elî Bedirxan. Di gundekî xerabe de dîkek hilkişiyabû ser dîwarê xanîkî û bang dida. Roviyek dabûrî, xwe da ber dîwêr û deng li dîkî kir û got. Dîko, keko çi dikî hirehir? Dîk lê vegerand û got. Roviyo, ma tu nabînî gundê me xerab bûye. Ez jî bang didim, dixwazim çend gundî û cotkaran bidim hev ku em gundê xwe ji nû ve ava bikin. Rovî got, Heke welê ye ma tu nizanî ku ez jî cotkarekî kêrhatî me. Dê were cihekî nîşanî min bike, ji xwe re kuxekê ez jî ava bikim û dest bi xebatê bikim. Dîk qayîl bû. Ket pêşiyê rovî da pey ku herin cem kêfxweyê gund û ji rovî re erdekî hilbijêrin. Dîk danehatî bû. Di ser dîwaran re derbas dibû û diçû. Gava gehiştin kavilekê, dîk xwe dahilanî deng li kevxwê gund kir. Rovî dît kevxweyê gundê xirabûyî tajiyek fêriz bû. Rovî baz da, tajî ket pey heta kuna wî. Sibatirê rovî dîsan dabûrî. Dîk ew nas kir. Çîroka avakirina gundê xwe dîsa jê re got. Rovî kenî û lê vegerand. Bextreşo, dîko, hetanî ku tu kizîrê vî gundî yî û tajî kevxweyê vî gundî ye, ev gund tu carî ava nabe.